Newroz cejna buharê ye. Newroz cejna pejûrê ye. Newroz aşitî û wekhevî ye. Newroz cejna agirê Kawayê Hesinkar e. Newroz biratî û yekîtî ye. Newroz agirê Mezlûm û Bêrîvana ye. Newroz doza şehîdan e. Newroz cejna gelan e. Newroz pîroz be, pîroz be, pîroz be. Di roja îro de em kombûneke wiha di qadên azadiyê de têne gel hev. Newroz her sal bi şahî ji bo dîlana azadiyê tê gerandin. Ev nêzî 3000 sal e gelê Kurd agirê Newrozê pêxistî hiştiye. Di hinek deman de di wextê ku sîstemên dagirker xwestine ku ve agirê Newrozê bitefînin. Lê îrada gel, îrada vîna gelê Kurd nehiştiye ku ev agir bitefe. Her dem ev agir bilind kiriye. Çareseriya siyasî em ê misoger bikin. Her wiha herêmên hatine dagirkirin em ê azad bikin. Ev soza me ye ji bona we. Belkî mehek, du meh, salek, du sal derbas bibin. Lê em ne tevgereke ku em mafê xwe ji kesê din re bihêlin. Em tevgereke fêr bûne ku mafê xwe em bi dest bixînin, bi tekoşîn û azadî û fedekariya xwe em bi dest bixînin, bi tu carî em ê qebûl nekin ku kesek were dest deynê ser mafê me yê rewa ê ku ji me re derketiye. شعار بروح مقاومة نوروز سندحر الاحتلال. نحتفل بمناسبة عظيمة في 21 من شهر آذار من كل عام بعيد نوروز، لما يحمله هذا العيد من معان وقيم إنسانية وتاريخية ومجتمعية، بدءا من كاوة الحداد الذي قضى على رموز الظلم والعبودية، ولتشرق شمس الحرية على وطن الشمس ميزوبوتاميا، وإذانا منه ببدء مرحلة جديدة من المقاومة والنضال. ولتبقى شعلة نوروز موقدة ومرفوعة بيد أحفاده إلى يومنا هذا. Di vê rojê de lejyonerên şoreşger ji her deverê derketin da ku bêedaletî û çewisandinê ji holê rakin û ji bo bigihêjin azadiyê bi pêşengtiya Kawayê Hesinkar. Ew jî weke rewşa ku em li Rojavayê Kurdistanê dijîn ku serhildana Qamişlo di vê meha rûmet de di sala 2004an de dest pê kir ku şîna mirinê veqetand û dîwarê tirsê ya ku rejîma diktator danîbû hilweşand. Ji bo ku em daxwaza mafê xwe yên rewa nekin û li pê wê bi çend sala şoreşa 19 Tîrmehê sala 2012an de dest pê kir ya ku herêmên me ji zilm û terorîzmê rizgar kir. Piştî wê me di sala 2004an de Rêveberiya Xweser ya Demokratîk damezrand. Pîroz be. Newroza Amedê! Newroza Bakur! Newroza Başûr! Newroza Rojava!